Xêvetgeha Barzanî xulayek e. Di destpêkê de beşdarên hêja em ê xulekek bêdeng li ser ruhê pakî şehîdên Kurd û Kurdistanê di serî de Barzaniyê Nemir û Îdrîsê Herdem sax rawistin. Mêvanên me yên hêja, serkirdeyên me yên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, beşdarbûyên hazir. Ez dixwazim behsa kesên ku beşdarî vê xêfetgehê bûn. Xêfetgeha Berzanî xola yekem. Ev xol ji 75 kesa pêk hatibû, 5 îdarî bûn, 70 beşdar wekû endam û kadirên Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bûn, 58 ji regeza mêr bûn, 17 jin bûn, ji hemû şar û bajar û bajarokên ji Rojavayê Kurdistanê bûn. Bernama me gelekî zengîn bû. Me 5 rojê xweş li vê xîfetgehê derbas kirin. Aram bin bebab, aram bin bebab, hêşta rêbaza berdewam e. Hêşta milet li ser sozê nebebiye. Hêşta partî berdewam e û neketiye. Hêşta me serî bo kesê neçevandiye. Aram bin bebab, aram bin bebab, tola şehîda hate vekirin. Alaya Xazî manetî vekirî hate bilindkirin. Ya muhim ew e ku piştî ev hevale bizivirine cihê xwe herekî biçita munazama xwe hêvî dikin berpirsê munazama zor îhtîmamê van hevala bidin û haziriyekî jî bikin bo dewrê dibêtin. Zor spasiya we dikin bo amadebûna we careka dîtir û daxwaza serkeftinê bo van hevalê beşdar bûyîn di vê xolê de. Wextê destpêka hatina we jî me hingî gotina got. Ev tiştê tu we wergirtîn li vêrê em hêvî dikin di nav tenzîmê de cêbicê bikin. İnşallah dê piştevanê tu we bin bo pêşêxistina we û dê bine pander bo dewrê bêz jî kesê baş wekî we bên hilbijartin beşdarî di van xola de bikin. Xwezî û sed xwezî, xort û ciwan û xwendevan vegeriyana li zanîngeh û dibistan, rewşenbîr bibana bi ziman bi elifbaya Mîr Bedirxan. Lê mixabin dara xweziyê ber negirtiye, divê ku em bernedin welatê xwe û em şer bikin. Em Kurd in, tim serbilind in. Ma wek Kurdistana me heye, Kurdistana zêr û cewher, bêhna bihiştê têde ye. Ala rengîn li ser çiyan e, bi xwîna şehîdan xemilî. Can fîdana axa welat, hemû millet pêşmerge ye. Partî ne em, partî ne em, Partiya Demokratî Kurdistanî ne em, partî ne em, partî ne em, serê çû şop û rêbaza Barzanî ne em, partî ne em, partî ne em, Partiya Demokratî Kurdistanî ne em, partî ne em, partî ne em, serê çû şop û rêbaza Barzanî ne em. Barzanî peyvek xweşî, çi şêrîn ser zimanî. Barzanî dengê azadiyê di her zemanî, bi asas û bi tundî rêbaza Kurda danî. Barzanî her tu hêza pêşmergeyên ciwanî. Nêçirvan Ehmed Xalid. Delîl Selaheddîn. Mamosta Azad Xelîl Cemkarî. Hogir Mihemed Ehmed.